Bismillahirrahmanirrahim. Navê min Cum'ayê. Ez ji wêran şehrê me. Ji eşîra Dodka me. Mala min Feraniyê ye. Û ez niha li Almanya dimînim. Mala xwe manî wêran şehrê, ez anha li wêran şehrê dimînim. Mala min wêran şehrê de ye. Ez emrê min 63 yî. Yani 63 yî. Zarotiya me tiştê tê bîra me zarotiya me em li gund rûdiniştin. Bavê me, birayê me heywên de uğraşmıştibûn. Em jî zarok bûn, em jî bi ke'ra re, ji berxa re, ji tiştê wî hawî re em jî wî hawî uğraşmıştibûn. Wê çayê teknîk tune bû, tiştê vî hawî erebe şû bû tune bû. Yani me jî karê vî hawî karê gunda dikir, bavê me wan palî dikir. Îşê çiftçilixiyê dikir, îşê heywancilixiyê dikir. Me jî tiştê dest me dat yani em zarok bûn, yani em jî yardimciyê wan dibûn. Zarotiya me vî awî bû. Zarotiya me îna bike ji zarotiya ê îro xweştir bû. Tibê tiştek hebû me pê bilîsta na. Tiştê me pê dîst ya çamûr bû ya kev me holkê kevra lê dikirin. Em diçûn me holkê kevra tev lê dikirin. Me malik ji xwe çê dikirin. Îna bike wa malkana îro me televizyonê niha û telefonê niha û teknûkê ana teknîkê anha me nedida. Xweş bû. Halê jî ena derim gund yek car em den ser mezelê bavê xwe wê arê de em li ber heywana bûn, ber ke'ra bûn, ber berxa bûn. Ew holkê me kevir lê kirine, ew holkane ez dibînim. Ez we holkana hîn dibînim. Hîna bi ku şayê daha xweş bû. Halê dinyayê feqîrtî fir feqîrî bû. Feqîrî bû, tiştek tune bû, yekî heywanekî xwe heba, tiştekî xwe heba, pê îdara xwe dike, îdara nekir, cotek dikir, cot jî bi heywên dikir, bi heywên jî wî şiklî bi ga dikirin. Min şexsê xwe jî bi birayê xwe re heft sala min cotê ga kiriye. Heft sala bi cotê ga dikirin. Ê wê çaxê tu bê qemyona tene rakirana wa bikira tune bû. Me bêndera xwe hûr dikir, bêndera me bata em me digor cem em duê olçek. Hek çel pênce olçek bata ew jî par bikira. Bi heywana dibirin bajêr pê îdara xwe dikirin. Îdara wan dibû. Aviya bû yanê wek an hatibê bi terektora û bi qemyona û bi tiştî wî hawî wê şayê tune bû. Hema îdare xweş bû. Sewgî hebû, saygî hebû. Em erê diçû cem hev. Îro em şevekê neçûyana yanê cem hev em biran in. Em heft biran in. Bavê me du kulfetê xwe hebû. Eslî bavê me di 52 de ji hêl Wanê hatî Wêranşehrê. Ez bi xwe salekê şûnde ji 52 şûnde 53 li Wêranşehrê çêbûme. Yani em şevekê em li hev em heft bira em şevekê neçûyana cem hev sebra me nedat. Hema malesef îro newerey. Îro teknîk pir bûyê, heyat pir bûyê, xweş bûyê, pir pêş de çûyê. Hema ew saygî, ew sewgî îna bikin nemayê. Ez îro sê heftê min e ez hatimê ji Almanya salekê jî ez nehatim ez bi aîla xwe. Gelekî aîla xwe hîn min nedî. Yani wexta min got min nedî hûn zanin mane tê kî derê. Yani gelekî aîla xwe, birazî xwe, erê nay xwe hîn min nedîne. Ê wê çexê ve em gil ciyakî em gund gundekî bûn. Me wî gundî şevkê hevdi nediye sebra me nehat. Hema îro maalesef ew tişta tune yî. Hema em dişîn bêjin saygî û sevgiya wê zarotiya me, ew kevr û holkê me çêdikir, ew îşê me çêdikir, em pêxwas bûn. Sol nigê me de tune bû. Hek bavê me solek lastîk ji me re bandiye wê sola lastîk yani me wê şevê dikir bin serê xwe em me pê kêfa xwe xweş dikir. Ama wê çaxê îna bike ji niha xweştir bû. Ha bağnete îsê nebû, heyata îsê nebû, sewgiya îsê nebû, çûkî û mezinî hebû. Aviye hebû. Hema îro îna bike erê dinya xweş bûye. Tu îro tu îro li vira teştê dixwe. Tu der Almanya firavînê dixwe. Hema îna bike wê çay jî niha xweştir bû. Ceylan hîç tune bû. Tê bîra min diya me keçikê xwe tune bû em çar lawik bûn. Birakî min ji min mestir yani ew ji diya mir dibû yardimcî. Kaniya ku gund hebû en az 200 metre 300 metre zêde gund bû. Wê çaxê belkî hûn ha nizanin. Em bê kun tew nizan kun çi ye. Iyar bûn. Iyarê heywên bûn, ê bizina bûn, ê dera bûn. Çê dikirin diya min dibir ew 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 iyara tije av dikir, me jêr digot çê wê çaxê bi cef meftê çê dikir, bi tişta çê dikir. Yani wa qalin dibûn. Av hepkî tê de dicemidî ew dibû. Bi wî iyarî diçû ji çem av danî me vedixwar. Me vedixwar. Û ceyran hiç tune bû. Ceyran min tiştê dî me jê digot çirê îdare. Qazyex hebû, qazyex dixistinê ber nikek parçikek jî ew dikirin têr dikirin dikifitîn. Pêre tişkî di derket digot fanos. Wa cam bûn. Yani ew fanosa îro ji Fransê niha yani qîmetlîtir bûn. A ew derketin. Hema xweş bû. Yani pê aciz nedibû. Zatî wexta li gund mitleqek odak li gund hebû. Yani dibû êvar her kesî şîva xwe dixwar, ji xwe diçûn wira rûdiniştin, rîsipya şor dikirin, mezina şor dikir, dînemîş dikirin, televizyon tune bû, ji xwe wê çayê digot mersele. Ha birayê min ji min meztir, mersele xweş digotin. Ji me re mersele digotin, diçû mersele digot vay mesela ya mîvanek bata, îro wek wek Hecî abê bata, digot wele Hecî hatî, ew gunda gilê top dibû wê şevê. Gilê top dibû. Hema îro niha tişkî wanî ko tune yî. Ana tune nemayî. Û heyata me çi bû? Heyata me ew bû. Ka, sirf kar bû, îş bû, tiştê vî hawî bû yani. Giş, gişî bi desta bû. Hukmê yani bi piya bû. Ne bi teknolojiyê bû. Ne. Rê tew tune bû. Rê, rê hebû wek çixira mer heywan têr diçû. Tê bîra min Apekî me û ji bavê min re got, rehma Xwedê lê be, ê mirî hazayê wî bî, zû de çûye rehmetê. Ji bavê min re got, navê bavê min Cewer e. Got Cewer, got tu hinek cih ji hespa min re bişînî. Em rabûn, bavê min ewa têra kerê em digot têr ew bû. Tu cih cih kir, xwe min ne ji diya min bû, ji min mestir bû. Çûye rehmetê, zû de çûye rehmetê, rehma Xwedê lê be. Em li wê heywanê kirin û em siyar bûn, de wer baran dibariya, Yanê tu bê hema hema dibû bihar hero baran dibara. Cemê hestirî hebû. Hestirî wer bilind bûbû. Ez û xwe xwe li wê heywanê siyar bû me nigê xwe jo de dabû ser têra wê me digot bira hestirî li nigê me nekev nigê me nêşê. Di hesab cem tê a rê ew rê bû. Rê tew tune bû ha. Qasî şifkekê ew jî heywan têr biçiya te ya însan bi niga têr biçiya te. Yanê esfalt û dubleyor û otoban û tiştê wan ku hîç tune bû. Cantiya me Eyn dîsa em balî dê û bavê xwe bûn û balî birayê xwe bûn. Birayê me digot her vî îşî bike me diçû wî îşî dikir. Diya me digot her vî îşî bike me wî îşî dikir. Ha zewaca me jî dîsa bi bi urf û edeta zemanê me yê berê bû, bi destê dê û bavê me û mezinê me bû. Ez bi xwe zewicîm. Gundiyê min bû, Meryam bû ez zewicîm. Dîsa bavê min çûbû rehmetê, diya min û birayê min ji min xwest. Yanî wan ji min xwest. Wexta wan ji min xwest Me îtiraz nekir. Me îtiraz nekir. Yani ne wekî îro bû. Ti îtiraza me tune wata dê bavê me bidî qediya çi bû. Û îna umir boyê jî yani memnûnî hebû. Yani ne heftelix bû wek îro. Cihantiyê de karê me dîsa wexta em li memleket bûn, cihantiyê de berî vê teknolojiyê tereqtor derkevin, me co dikir. Vê dawê Tereqtor derketin ji sekzanê wê de min tereqtor kirî. Min ji xwe cot dikir. Eynî wek niha me cot dikir. Me wê çay avî tune bûn. Me nîs diçandin, me genim diçand, me ceh diçand, me wa îşa dikir, me bi wî hawî îdara xwe dikir, bi wî hawî îdara xwe dikir. Min dî derba heşte a heşteyî. A heşteyî ez esker bûm. Sê meyê min qediya Elmanî sê batê qişle ez esker bûm. Min dî. Hema em derneketin derva. Em wê çayê ecemî bê ligên û sê meyê me qediye bû. Wê çayê jî 18 meh bû. Ecemî bê ligî jî 4 meh bû. Em dernexist. Tiştê me dî saetî yekê nîvro de alarm lê ket. Bütün alarm lê ket min esker li alanê kom kir. Çî ne çî got dewrim ê dewrim es me nizar dewrim çî me cayê ne got got îqlab bûye. Ey ecemî em got top kirin kadrok da pêşiya me. Wan li rêştin hetanî heftakî me ti erdê beş yani îsan nedî bê wî kadroyî me nedî em li wira sekinî hetanî dewrim sakîn bû. Di orta me de ala ew orta alayê de bînakî mezin hebû ser pênc qata ew boş kirin. A me carê nêrî milet anîn. Milet anî ew bîna tije kirin û anî hatin wê çayê dora wê têr rûsî kirin, qapalî kirin me fehm kirin va yanî ê heçî digirin tînin vê bînî. Ê cem e, ê manîsê batê qişle. Ez esker bûm. Na me zorlix nedî em derne em ecemî bû em derneketin. Yanî operasyona ew dera em derneketin. Çûna min Almanya vî awî tesadüf bû. Yani elhamdülillah îşê min baş bû. Ez û birayê xwe em tev hev bûn. Îşê me jî baş bû. Tişkî wer tesadüf çêbû me got em ê here Almanya. Xwedê Teala qey qismet kir. Û em çûn Almanya û di 94 de çûm Almanya. Va. 22 salê min e li Almanya min. Wî hawî em çûn Almanya. Îna bike delîl ji derva xweş tê xwanê. Heyata Almanya ji ewil de jî nexweşê. Hema îro îna bike git git çe nexweş dibe. Nexweş dibe. Li qarşiya İslamê nexweş dibe. Pirî wî li qarşiya İslamê nexweş dibe û ê sinifa dudya jî li qarşiya yabanciya nexweş dibe. Tu li Almanya tu çiqas heqlî bi, tu çiqas heqlî bi tu heqsiz î. Olayek bi serê me de hat, tiştekî xefîf de ez ê wîya bêjim ez ê meselek çêbû em 100% heqlî derketin. 100% heqlî derketin. Him hakim him dibê wê çayê dibê Kripo. Kripo gizli istihbarat şefi. Yani en mezin tepeden. Gova tişta wanî hûnikan heqaretê li zariyê me bikin. Me got made ev zariya jî êmî jî diçûn mektebê. Me got ev zariya jî ê ber destê te yî. Tu şefê wan e. Ev zariya jî îro ber destê te yê te yî. Got na. Di duşilmîş bibin. Zarê min çû mekteba donzda got zariyê me ne got vanê jî ber destê min de ne. Yani heyata wê wanî ye. Tu çito bi tu yabancî. İsanetiya wan zatî li Ewropa îsanetî nemayî yek îsanetiya wan hebî ji wan re ji me re kêm ji me re kêm. Wexta îsanetî hebe Ewropa îsan heqlerî hebe eşîtlik hebe îro em gil wir yaşamış dimîn em gil wir dimînin. Ez heqsizim bira bê tu heqsiz î qarşiya me heqsiz bira bê tu heqsiz î. Bira bê tu heqsiz î. Ê wî wî tiştî nabêjin. Wî tiştî nabêjin. Ez na ti îşî nakim, ez nexweş im, ez emeliyat bûm piştê de jî. Ez ti îşî nakim. Zarokê me ê dişixulin, dişixulin, ê derin mektebê, derin mekteba xwe dixwînin. Em bi wî awî heyata xwe geçmiş dikin. Û li Almanya jî merselek di olayek de bi serê me dat. Ez 94 de çûm Almanya. Bajarekî Almanya navê wî nebêjin. Em li wira bûn. Hûn li vira dibên kamp em li wir dibên hayîn. Em di hayîmekê de bûn. Me îdarê wê çexê jî em hîn nuh çûbûn, me tişkî nizanîbû. Yani çêyê, xerabê, tîbûnê, birçîm wê çexê jî yani hinkî cefa wî pir bû. Însanê nuh here ziman nizanişt. Yek ser çi bibê tu nizanî. Tu dibê erê. Em di wira de bûn. Îdara me dibû. Me carê nêrî vanê mey kurmanca dihatin. Hûnê pera bidin me. Me digot ya wele em birçînê na. Ez sê merî bûm. 145 245 mark me digirt wê çaxê. 245 mark me digirt. Hesab cem tê wekî wê niha telefon tune bû. Tek telefonekê li hayîmê hebû. Me diçû qerteke tel, telekomê dikirî bi donzdeh marka. Me wê donzdeh marka jî me dibir şeş deqa me pê şor dikir. Şeş deqa. Dijî ka şeş deqa ez ter xeber bidim ez bibim çi. Yani me ew perê xwe jî digirt me telefonê dida. Vê dayî got na hûn heq hûn heq bidin. Ji bo çi bidim bav? Perê me tune. Ser pişta kurmanca hûn hatin. Ya bav hele bisekin me ne tiştek kirî me ne tiştek xwarî. Me ser we jî nedayî jî. Em ji xwe re hatine me ji xwe re li vira îltica baş û mişkirî û me ser dosya me dest wede. Me dî nedî nebû ser me dan zorê. Heta nî ez û biraziyê xwe em ji derve hatin wê çay telefon tune bû tu navê hatine mala me. Hatin zarokê min kulfetê min tehdîd kirine. Ê telefon tune jî xeberê bidime. Em dihatin ji otobozê peya bû me carê pêş heba pêşiya me birî. Me li were li hev jî xist. Li hev jî xist. Got ma hûn ha bi çiyê xwe difirin? 20 milyon însan li pişt me yî. Ya hûn ê wek me bibin ya hûn ê vira terk bikin. Me got wele em ne wek we dibin. Em ne terk dikin. Hema tiştê ji dest we bê texsîr mekin. Ev em ê bibin çi? Sonya Sonyê tekrar rabûn hatin pêş mala me. Tiştê yani nexweş gotin. Me li hev xist, hev di birîn kir, me hev di wa kir. Wan hücumî mala me kir, hundir mala me de. Sonî jî wanî dewletê ser wiya çira ew destek kir. Em destek nekir. Yani destek bûna me wan jî manelî bû. Çûn jêr got vana vana ne. Me vana ne. Ji bo wî ha wî anî em derxistin sirgûnê. Di 97 ma donzda de ez wira rakirim. Koskocaman Almanya kî digot ciyê te tine ciyê te li filan derê ez derxistim ji 97 de ez sirgûnê min ez birim bajarekî hîn jî kimlîga min navê wî bajarî li ser dixin ji bo ez wî bajarî dernekevim ez wî bajarî dernekevim a îsan heqleriya Ewropa Ev. Ev qas. Da hesab cem tê. 100% jî em ez û biraz yekî xwe bûn. Me dike çi bikira. Û gelek jî niha dibêjin li vira dibê. Na tişkî wanî ko tune. Zorbalixeke wanî ko tune. Em tişkî bi kesî nakin, em zorê bi kesî nakin, em pera bi zorê ji kesî nastînin. Înan me ki dihatin ber qapê me awa bilêt davîtin hundir. Ji ter çar bilêt. Tê wer kî derê? Tê wer filan derê 1000 kîlometre. Tê wer kî derê? Wer filan derê 5 kîlometre. Ya em nikan werin xwerdîş. Hûn ê werin heq neheq werin. Gelek jî niha dibêjin dibê na ava li qarşiya qemera ez dibêjim kîja wexta dibê na bira were ez ez şahîd im û ê min nas dikin jî min îna dikin. Ê min nas dikin jî min îna dikin. Û her peyveke ez dibêjim ez peyva xwe gişî rast dibêjim. Bira wan rûyê min bibêj ava îskence va nebaşiya va erêna jî me ji destê wan li wira diyê. Û hale jî dewam dikin hege kanibin. Ji dest salê wan ez mehkumê wan. Wele 63 salî îna bike wek Hezretî Resulullah ve sallallahu aleyhi seyyidina Muhammed dibê gotî wexta wek binya siya darê rakim û siya darê rabûm û derbas bin. Îna bike 63 sal çi do çi nem nizan. Çi do derbas bin welleh merî nizan. Erê ne me dibê 63 sal pir îna bike 63 sal çi do çi hîn nebelî. Ey çi do derbas me nizan. Em dişin miş dimin zarotiya me, ew karê me, ew îşê me, em giyan vî deraxî çat, çi do giya vî deraxî îna bikin nebelî derbas dibe. Berê ez herim Almanya em ya jî bibêjin îna bike. Tiştê me dî yani ji destê wan pir hat çekmiş kirin. Pir hat çekmiş kirin. Zor, zorbalıq. Birayê min heft 97 de ket hefsê. 97 de ket hefsê. 14 mal Bîngolê ma. Di Bîngolê şûnde dîsa derket, dîsa hat girt. Sê cara birayê min hat girtin. Yani wê çaxê jî û birayê min ê dit ez wê çaxê li Almanya we niha ji hed birayê xwe mezin de sewal dikim. Îna bikin ha dibên dibê tiştê me dikirin. Me got nawa çi dikirin? Got hanî em wa rûşkandin didan. Destê me dikirin ha tey niha dibê li vana wa îskenceyê dikin. Tu bê li vê me ne nedikirin. Got destê me dikirin bin çonga me û digot bimeşin. Hetanî birayê min haj min meseleyê got gotî tu birayê min yekî rûyê xwe gerî gotibû tu tînê tu tînê tu nîne em ê we û ailê we çirî çîplax bikin em ê derxin orta gund. Çirî çîplax bikin orta gund. Birayê min stûn dixe digot wexta îskence bi me dikirin çi îskence pê kirin kirin anî hatin ser xênî anî û ser xênî. Dûre min ji milet 20 tasek av ji diya min xwestibû tasek av ji diya min xwestibû. Got min tasa avê bir diya min ji umrê wê 85 sal bû. Got wela ji Xwedê bitirse ez vê tasa avê ez bidim. Got birayê min jî gotibû got îro sê royê devê min bi avê nebî. Wexta min bir şûnde got destê xwe li tasê xist tas şûnde avît. Îca min tûre telefonî diya xwe kir. Min got hanê tişkî wanê got na. Min got hanê wexta te av bir. Te ji dayê çire te av nedê. Got kêş ter got min got min bîstî. Wê jî îca birayê min digot got bi me îskenceya dikirin îna bike ku ev na dibê FETO teror örgütü. Eskîde digot paralel dewlet. Îca na bûyî FETO. Ê ev îskenca ev erêna gişt bi wan dikir bi wan bi xwe îtiraf dikir digot binê vî îskenceyê me dikir halkê milet îna nedikir. Nedikir vê îskenceyê pê bike. Hema îro wayê derketiyê heta nî min carekê li programekê guhdarî kir Got îskence me dikir got got filan kes Elî Hemed Mehmet sen gel îskenceyê dewam et ben nemaze gidece. Ama maalesef niha giş derket açıqî. Kê bi kê dikir. Hêlek teref PKK û hêr teref dewlet bû. Dihatin cem me digot ma em hebin ew ê çi bikin. Îca bi rû esker dihat digot ma em hebin ew ê çi bikin. Her terefa jî li milet û li me û li milet baskî dike û îskence dikir û zorbalix dikir. Şexsê min bi xwe wexta ez çûm min nedî wê şahî xwe qasa tune bû. Ez 94 de çûm. Ez 94 di pê 94 re zehmet û zulm çêbû. Çêbû. Hema wê çaxa me hîn wê çaxê hîn tam tune bû. Sade ê en fazla ê derve zirar dida millet. Deh zarokê me hene, du kulfetê me hene. Wele zarokê Ewropa ne wek ê Tirkiyê ne. Tu bibê nebê ne wek ê Tirkiyê ne. Dîsa çok şükür. Dîsa çok şükür. Hûn heyata zarokê niha û îsanê niha dibînin dîsa çok şükür. Nesiheta me dawiyê bira îsan bi hevdire. Rast be. Yek, saygî hebe, sewgî hebe, hurmet hebe. Yani çiqas hurmeta îsên bi îsên re hebe. Îro ez çiqas te meztir im, wexta tu ji mir saygiyê bidî min, hurmetê ji min bikî, îna bike ez ê sê qat ji te re bikim. Ez ê va gencek bû, va saygiya da min, ez ê hîn zêde saygiyê bi te bikim. En a dawê saygî, sewgî, hurmet. Îsan, îsan, îslam. Saygî, sewgî jî di îslamê de yî. Wexta îslam hebe her tiştek. Wexta ew tune maalesef tiştek tune yî. Welle özlem dûdire viya hewî îna bike em wexta di her ana em li viranê binê 4000 kîlometre em hatine bi erebê em hatine. 4000 kîlometre wexta özlem û dûgiya me tune bû. Îro ez vî birazê xwe dînim, ez zarê wî dînim, ez birayê xwe dibînim, özlemek pir mezin e. Îna bike wexta em ji vir derdikevin em bi girî derdikevin. Yani giş ne madiya dinyeyî. Yani özlema millet, duyguya millet, a aile pir. Pir. Erê arkadaşê me jî li wir hene, hevalê me jî li wir hene, hevalê me hecê jî li wir hene. Tekrar wan hevalê xwe hecê jî ew ê dînamîş bikin. Tekrar gişe tek tek silav dikim. Özellikle Süleyman Hoca, Çetin Hoca wan ez wan jî tek tek gişe silav dikim. Û hevalê me gişe silav dikim. Xurbetî pir zor. Îna bike li vira çar mewsûm hene. Li Ewropa tek mewsûmek. Anam telefon dikin dibê sar. Serma min kan derkev derva. Yani zivistan tê, havîn tê, payîz tê, bihar tê em nabîn. Ê me mewsûmek heye. Ama li vira çar mewsûm heye. Xurbetî jî pir zor. Bira kes nebe xurbetî xweş. Na. Welle dest me de dest şexsê min de ba ez vira tercîh dikim. Niva zarok li wir mezin bûne. Li wir elimîne hewa wira erê nava li vira yani yaşama wankî zorlemiş dibin. Binê em li vira ji vira te iklim degişti bi te em bên wekti iklim degişti bi erê em tên li vira zorlixê dikişînin zarokê daha zorlixê dikişînin. Hema tecrüya vira daha zêde Yani heyata vira daha zêde ye. Îna bi heyata li Tirkiyeyê li Ewropa tune ye. Hene na Müslümantî heye. Kî çi bike bike. Ya vî tiştî jî ez birayê xwe bêjim. Hinek derin wira dibê vira dere erdê gawirayê, erdê xiristiyanê na. Tiştek nabe. Îna bike wexta ez ku de derim, ereba min mirey, şujda min mirey, ew rê nayê min. Îna bike tu ber rêr jî bisek, tu nimê bike kes xwe rişte nabe. Yekî bike bike, yekî nake zatî nake. Ew ê nake jî îna bike li vir jî nedikir. A li vir jî nedikir. Na tişkî wan zorlixê nadîsî. Navê tu çir dike. Ew tişta tune. Niha li wira berê tedî zemanekî berê em bê 6 7 sal 10 sal ber niha qutu doğum va tiştana tune bû etkinlikê İslamî tune bû. Niha çok şükür vana Nîsanê de çêdibin. Di yêlbaşı gecesi de çêdibin ji bo xatirê yêlbaşı gecesi hûn zanin li wira yê Ewropa tedî her tişt heye. Ji bo xatirê wana yanê gencê Musulmana gencê xwe top kin yêlbaşı gecesi de ew jî wek bayramekê çêdikin. Yanê em diherin wana jî em zarokê xwe jî dime wana qutu doğum çêdibe. Îna bike Hecî abê hat, Hecî abê berê min jê gotî 1000 kîlometre jî em diherin qutu doğumê. Û bi me xweş jî. Yani tişkî xweş jî û tişkî pir rinde jî û înşallah daha ê zêde bibe înşallah. Tiştê vî awî jî li wir çêdibin yanî İslamê yanî top dibin, dera top dibin, camiya top dibin, cihê we'za dikin, erê nadikin yanî ew tişt miştane jî çêdibin yanî ne çê nabin. Yanî zemanê berê çê nedibûn. Ama niha çok şükür çêdibin ha xweş in ha. Tişkî wan ku heye. Îna bike ege merî wan anlatmış bike daha zêde dibe. Bi wan anlatmış bike tam anlatmış bike daha zêde dibe. Û zatî ew jî ji wî awî ditirsin. Dibe gêt ke çi Müslüman nav me de zêde dibin dibê. Dibe gencê me jî Müslüman dibin. Ew ji wî awî jî hinkî hesaba dibînin. Çi ew xwendevan in wexta wana yekî wan dört dört anlatmış bike ew fehm dikin. Fehm dikin.